Dubare dem baş guhdar û bînerên Bûyer FM wek ku hûn dizanin her roja çarşemê em rohniyê davêjin li ser çîrokek ji çîrokên keç û xortên me, çîrokên wan yên serkeftî ne tenê di warê zanistî de di hemû waran de warên zanistî, pîşeyî û warên din îro jî em ê roniyê bavêjin li ser çîroka Agir Mustafa xortekî Kurd ji Rojavayê Kurdistanê yê li Elmanyayê. Xelkê fêrî ajotna ajotnê dike. Mamosteyê ajotnê yan fêrkarê ajotnê ji bo ku em bêhtir nas bikin çîroka agir bi riya telîfonê tevlî bernameya me dibe dema te xweş be. Dem baş û roj baş we gişera û her cî me guhdar dike her kes me guhdar dike. Gelek spas roj baş ji bo te agir û spas ji bo tevlîbûna te ta ku em behsa çîrok û karê te bikin. Gelek spas kêfxweş bûm bi rastî. Belê Agir destpêkê ka bo xelk bêhtir te nas bikin. Min got Agir ji Rojavayê Kurdistanê lê gelo Agir ji ku derê ji Rojavayê Kurdistanê û kî yê? Kerem bik bi kurtî. Sax be. Destpêkê navê min Agir e, ez ji Efrînê me, ji gundê Berava. Temenê min 35 ez li Almanyayê dijîm. Sala 2017 ez gihandim Almanyayê. Heya wê demê jî kar û xebat jî berdewam e û ew qas. Belê. Baş e Agir 2017 ji xwe tu li Almanyayê çawa bû destpêka ku tu çûyî welatî ew qonaxa destpêkê zimanekî nû, civakekî nû, çandekî nû em bêhtir nas bikin ji wê qonaxê te çawa derbas kir? Zanê wexta ku ez hatim Almanya bi rastî ciyekî ciyek ku gelek kesê me li wir ê ku Kurdê me ez bêjim jî jê re dibêjin Şemal Rhein an jî Nord Rhein Westfalen min xwe li wir da ber hikûmetê ku ez li wir ew xwe çêbikim talaba ezûlê. Mixabin jî ji wir jî ez transfera min ra hanîn aliyê şerqê Almanya û li wir derê jî bi rastî gelekî mesela Tiştê ne baş çêdibin bi aliyê ziman tu nikarê baş fêr bibê gelek wext ber xwe da jî. Sal û nîvek jiyana xwe di Almanya de bi rastî pê dihesim me li wir şewitand. Mixabin gelek baş fêrî ziman jî nebû me tiştek jî nekir li ciyekî gelekî biçûk bûm jî. Bajarekî bajarokek biçûk bû. Û li wir jî piştî sal nîvekî me dikarîbû heya vegerin vi derê bajarê naskirî ê ku kesê me vi derê ê ku hinekî tehdal kesê lacê û der kêm dibe. Fe piştî wê min dest bi ziman kir û piştra jî ji re dibêjin Ausbildung û Ausbildung baxçevan me kir. Pişt wê jî me ziman xwend, ziman xilas kir. Piştra jî Ausbildung ew ê me xwend. Tedrîb mîhenî jê re dibêjin. Falîga mamostê avjivaniyê. Piştî wê jî me dest bi kar kir. Wê rengî berdewam bû bi rastî ev jî gelek wext dixwaze û gelek jî Gelek tiştê xwestin. Çêdibin lê derbas dibe. Baş e Agir niha em ê behsa karê te bikin û tu çawa derbasî vî karî bû û karê te çawa yê. Niha em nas bikin bawerim berî berî tu here Elmanya li welê te xwendinek xwendibû. Erê me welayet bi rastî li Helebê zanîngeha Helebê me Enstîtuta Ekonomî min xwend ji Mahed Ticarî jê re dibêjin qismê Eswaq Meliyê. Heya wê astê min xwend û piştre jê derketim Bakur û li Bakur jênikî em man. Ez bêjim jî sê sal û tişkî ez mam jî bi rastî. Piştî wê jî em derketin Almanya. Bes xwendina min ew qas bû yanî. Belê. Ka em behsa karê te bikin Agir ji xwe berî tu derbasî vî karî bibe Û berî tu destpêkê ajotnê fêr bibe û piştre jî tu bibe mamostê ajotnê bawer im wê zehmetiyên wê hebin û gelek tişt wê bê xwestin. Niha tu çima te çima vî karî bijart karê ajotnê ji ber ku tu berê dizanî yan tu ji vî karî hez dike û çi tê xwestin ji bo ku xelkên me kesekî kurd bixwaz bibe fêrkarê ajotnê çi tê xwestin? Ev kar bi rastî destpêkê ne wek xwestekek serek bû lê xwestekek bû ku tu were derbaz kar bê tu tiştekî bikê jî. Mijûl bibe. Destpêkê ez hat piştî min got sal nîvekê li aliyê şerqê Almanya mam wexta ku ez vegerîm vê cî ji min re gotin ku wext te hûn dua kiriye min jî bizanîn wext hûn dua kiriye min dixwast ez zû derbas bim. Piştî wê tedrîb mîhenî Ausbildung hema hinekî serhev bû intensîv jê re dibêjin. Di derdora salekê de Gartenlandschaftsbau bi almanî jê re dibêjin ê baxçe kir. Di wir de jî. Me wê demê ehliyeta xwe jî çêkir, şehada siwaqa jî me çêkir û gi tiştê xwe jî çêkir û me xilas kir. Ajotuna min jî ji berê de jî heye, hîn 14 salî bû me dest bi ajotuna traktorê kir li welêt Belê. Tiştê we. Baş e. Û ajotuna min berê hebû bi rastî min zû jî derxist di 16 saeta de Zanabûna te berê hebû ji ber vê yekê zû jî şehde dan te. Erê min zû stand bi rastî gelekî min zû stand. Gişt derdora çar meha de ji destpêka min xwe seclan qeyid kir heya piştî min stand. Bes wexta min dibîst xelkê çiqas astengî didît tişt ew dikirin ji min re dihat gotin jî bi rastî merivê me jî hebû xaltîkên min jî der dihatin. Digotin çima tu nabê mamosteya aşûvaniyê der. Min jî qet nekiribû serê xwe ez rastî jî bêjim. Tiştekî dî difikirî tiştê IT der min wan difikirî tim kê çê bikira jî bes astengiyê wê bêtir bûn hîn. Wext jî gelek dixwest. Ji ber wext teng bû û gelekî jî zû de ji me kar nekirî wek min got sal nîvek jî şewitî li aliyê şerqiyê. Em dixwest zû derbas tiştekî bim. Pirsîn piştra Em ê werin ha çi tê xwestin ya mamoste ew ji banî li Almanya bi rastî wek destpêkê yek ji welêt were hespîn ku karekî hêsan in wek ku li cem me bê hema tê makînê baj û tê ji xwe otomobîlê baj û fêrî wan bike xilas bû. Lê mixabin wexta ku tu derbas dibe tu tiştekî dî dibînê vana ji xwe kirine ilim bi rastî ji xwe kirine zanîn. Pir cudayî ji pir cudayî ji mesela fêrkirina ajotinê li vê dekê û ajotinê li li vî welatî. Te li wê dekê dît mesele cudayî. Xwe jî. Belê. Xwendina xwe jî gelekî cudayî bi rastî. Tu li vir hema hema tu nîv dadger an jî parêzer ew muhamî yanî. Muhamiyê ê ser rê aliyê sêr û der. Û tu dibê nîv muhendis jî, muhendisa mekanik dike makînê bi gişî fam bike jî. Û tu dibê aliyê nefsî û aliyê îctîmaî jê re tiştek jî bêjim pedagogîk li vi derê tu wê jî dike baş fêr bibe ku tu bi mirova re çawa bistînê bidê û bistînê. Belê. Xwendinek bi Dike wan jî gişa fêr bibe, xwendin jî gelekî zehmet bû bi rastî ne wek me hespan. Belê. Lê dîsa jî her çiqas zehmet be jî dîsa bi rastî careyekê ez û şeş kesa ji 17 kesa me derxist. Gişî Alman bûn tenê ez bi rastî zimanê me hinekî ne ser hev bû zêde. Çi tê xwastin ez wê bêjim destpêkê zimanê Almanî kursa zimanê Almanî ê sê eys tê xwastin ew jî mecbûr min kir ji bo vê karî û sê sal şehada te hebê berê ê ajotinê hebê sê sal derbas bûn sera û temenê te 21 jor va be û CVya te jî hinekî paqij bê tişt ser te tune bê yanê ew jî tê xwestin û bêguman ew jî tê xwestin timî diagnoza û fexsa çava û ê bedenê ê canê te û laşê te gişkê jî temam bê pişt re dikare derbas bê 15 mehe teqrîben herî kêm ber xwe didê ya me bi giştî du sal ber xwe da berî vê sal nîvê kêm xilas kir meha sibatê bû sal 2024. Pir zehmetiyên wê hebûn ne hêsan e weko mirov belkî ji dûr binere ku yek bibe mamosteyê ajotinê nexasim li wî welatî xwendin jêr tê xwestin gelek xebat jêr tê xwestin û bi hinek fire jêr tê xwestin û zanebûn jî jêr tê xwestin. Niha agir ji kengî tu dest bi vî karî kir wekî em bêjin şagirtên te çêbûn tu wan fêrî ajotinê dike û tu çawa wan fêrî ajotinê dike? Erê tiştek heye li cem me jê re dibêjin praktîkum bi rastiya wexta xwendina xwe hinekî xelas kî an jî di beramberî xwendina xwe re tu derbas dibê tu bi kesê dî re rûdinê Emeliyên dibê çawa çê dikin ew dikin. Erê û pişt re jî wexta ku min dest pê kir ez kana xwe wek min gotî meha Sûbatê bû an jî Şibat wek dibêjin. 2024 wê demê bi rengekî fermî min dest pê kir. Şagirtê min jî çêbûn ji cî da jî rastî ciyê min kar dikir jî dest pê kir. Bajarê Êsin vê re dibêjin vê derê. Ciyekî gelekî Kurd jî hene, Ereb jî hene, bes piraniyê sediyê ez bêm not ji şagirtê min Alman bûn. Ji ber ew wê dibistana wê rengî bû. Bes piştî niha ez hatim ciyekî dî niha piraniyê xwe li cem Kurd in û ê me ne. Baş. Ji 2024 meha Şibatê min dest pê kir. Fêr fêrkirina Elmana xweştir e agir yan fêrkirina Kurdan? Ê Almana bi rastî serê te nayişîne ji ber tenê pirs dikin plan çi ye, plan ew vê rengî tu jê re hewl dê temam. Êdî dibê hevalê merivê min gotibû min mesela ez bêjim 14 saet min kir min xilas kir, 15 saet min kir min xilas kir. Eywa. Êdî jî êdî jî kesek êdî jî ewqas saet zêde kirine. Ma çi dibê çi nabe ewqas a çi dana pirs kir bêtirî xwe. Yanî. Ez bar dikim timî piraniya xwe li ser çiqas saet bike û kengî zû xilas ke. Dixwazin bi zû xilas kin ji bo zû karibin karên xwe din bikin yan jî xwendin berdin. Mesela elm tê de heye ez wê jî bêjim bibore. Mesela gelekî fêrbûn tê de heye, gelekî zanîn tê de heye. Ji ber ê vir jî gelekî cuda ye. Ya durust wilo ye. Ya durust wilo ye. Piranî xwe bi awê difikirim rastî dikê kengî xilas ke û çiqas pere kêm bide. Nafikirim dikê çi fêr bibe. Çiqa pere kêm be. Baş e Agir niha tu ne tenê Elman û Kurdan fêr dike. Li gorî min şopan te Ereban jî fêr dike, dikare bi zimanê Tirkî jî fêr bike. Ev ev mesela ziman te çawa karîbû li ba xwe peyda bike? Dikaribû bi van heçar zimanan Yan jî bi van xelkên van zimanan tu wan fêrî ajotinê bike û ji ber ku te got jî mesele ne tenê ino tê bêjî çawa tê fêr bibe zanist tê diheyî, xwendin tê diheyî, gelek xalên wê heyî. Te zimanên din çawa fêr bû? Na bi rastî em bêjin jî berê zimanê min îngilîzî jî baş bû. Hêja bû hinekî hebû baş ne ne nabê gelekî baş bû lê xwe gelekî baş xilas dikir. Belê. Lê piştî ez hatim zimanê almanî em fêr bûn me hinek ji bîr kir bi rastî me ne hinekî me piranî wê ji bîr kir. Yani tenê niha dike tiştekî bixwaze rakê dînê erê bi wê rengî derbas bê. Lê zimanê tirkî wexta em çûn Tirkiyê wexta em çûbûn Bakur li Mereşê jî mam jê Kurda. Li wir sê sal û tişkî mam û ez gelekî zû jî fêrî ziman bûm û heya niha zimanê min tirkî jî baş e. Xwendin û nivîs û axaftin jî. Û ê kurdî jî bi rastî sala 2009 û 10 hîne diçûm wê demê înternet kafê hebûn. Bi rengî fêr dibûm ji xwe re. Zimanê kurdî heya astek baş jî ez fêr bûm lê hew jî hinekî me sistanî kiriye ji ber di malê de tiştekî diaxivê wexta ku bi derva daxivê tiştekî. Û zimanê erebî jî ji xwe me pê xwendî. Almanî jî wek min got em li vir rûniştin em fêr dibin jî zimanê almanî jî em fêr bûn. Fe bi vê çar zimana ez îngilîzî min jê derxistî bi çar zimana ez milet fêrî ajotinê dikim. Niha agir çiqasî dirêj dike her mirovekî em bêjin ta ku fêr bibe bi awayekî zanistî jî û bi awayekî pratîkî jî tu wan fêr bike. Li gorî karîna wî mirovî dimînî çiqasî karibe bêhna xwe fire bike û fêr bibe yan jî cuda yî li gorî rewşê yan çawa? Bi rastî li her kesekî dinirê, li mirova dinirê. Ê ku tê, ê ku berê xwendin di heyata xwe de kiriye, di jiyana xwe de berê xwendin kiriye. Ê ku dikaribê ew tiştê tu jê re înformasyon û agahiyê dibêjê ku zû fêr bibê, ku zû di serê wî de bimînê jî. Ê ku qet nexwendî jî cudatî dikeviye. Ew yek ê ku berê di heyata xwe de nekirî serê xwe ku rojekê ji rojan otomobîlê bajo tenê hat serê wî ket biryarek stand niha werê bajo. Yanî ne daxwaz bû neçar yanî. Erê carna mecbûr dimînin. Carna jî hene kesek ew çê dike ew çê dike ser dike ez jî çima çê nakim. Ew motîvasyona ego kêm rastî ew ber xwe didin ego motîvasyonekî kêm tê. Ego motîvasyona xwe bilind bi hezkirin tê û zû da dixwaze berê jî hinekî ji xwe re guhdar kiriye fêr kiriye der ew zû derbas dibe. Em ê jî bêjin ew nirê ew li wê dinirê yek ê didiyê jî yê ku wexta xwe heye yê ku perê xwe jî hene ji ber gelekî buhayê jî li Almanya ew tişt ne veşartiye. Ê ku wexta xwe heye perê xwe heye ji her du re amadeyê jî em dikarin ser hev zû xilas bikin. Carna întensîf ê ku mukesef çê dibin neh roja dem xilas kirî wek duşemekê dest pê kir çarşema pê re bi rastî xwe sınava wê bû têsta wê bû di cî de xilas kir jî. Yani dikare neh roja de bikişîne heya ber salekê jî li gor wê dimîne. Aha. Li gorî mirov dimîne baş e agir niha te hinek zehmetî daxuyanî kirin. Mesela ku divê bêhna wan nefreyê û divê zû xelas kin ji bo pera kêmtir bidin. Çi zehmetî jî rastî te tên di fêrkirina ajotinê bi giştî li wî welatî? Bi giştî ez bêjim bi hinekî bihayê jî hinekî perê xwe pir in. Gelek pere tê xwestin û yek ê didiyê jî hinekî qanûnê Almanî jî bi rastî hinekî carna hişk in. Ji ber wê jî gelekî ajotina Almanya bi selametî derbas dibe û cihê gelekî qeza û hadis kêm dibin. Fe qanûnê xwe hişk in bi rastî. Wext dixwaze ji gelek kesa re gelek wext dixwaze ku van gişa bi hev re dikaribin bibînin û gişa bi hev re jî reaksiyonekê ser tiştê dibînin bidin û ev tiştî bi rengekî tîkî derbas be, otomatîsmos çêbibe. Ve ew wext dixwazî bi rastî û mesela pera ev zehmetî herî Belê belê. Baş e. Niha şîretên te ji bo ew kesên ku niha fêr dibin û zû fêr nabin. Û bi giştî jî ji bo ciwanên ku ji vî karî hez dikin û dibe ku di dema bê di bibin fêrkarên ajotinê. Tu çi ji wan şîretan dibêjî? Niha ez bêjim rastî wexta piştî me ev kar kir gelek ji me re nivîsand heya ê gol cîranê min de cihê min de rûniştine jî kesê dî jî her kesek dîtin ez bûm mamosteya ajotaniyê ne li serê wan xist ku ew jî bibin. Mesele bi rastî ne mîna me re bi rengekî hêsan bibe û ne gelekî jî zehmet e. Ê ku bixwînî ê ku bixwazê dikaribê helbet. Lê ê ku dixwaze jî yekê di serê xwe ke jî heyşt neh meha êke her tenê teorî tenê nazarî yekê fêr bibe roja heyşt saet li dawê jî têstek ji wê re çêdibe ji va tiştê birî re bi giştî ew ê herî zehmet e û gelek kes jî nikarin derbas bikin ku ziman zayîftî jî heye dibe ku gelekî bêtir fêr bibe. Yani ê ku zayîftiya ziman heye du saet xwe rojê Rojane yekê tenê ji bo ziman fêr bibe û ê dijî giştî hîn tiştê birî yekê fêr bibe. Wek min 4-5 saet herî kêm rojane yekê bide ji wextê xwe. Ew tişt li cem te heye, ew sebra li cem te heye se û berî wan giştîkî jî tî jî di ajotina makînê hez dike ajotina otomobîlê tu dikare di hundirê wê de rojê 8 saet 9 saet tu rûnê ev kar tişta re dimeşê. Lê ne tenê kesekî çêkirî hevalekî min çima ez çênakim karekî perê xwe bikarin rehet be dere tiştê we ev wê rengî nameşe rastî. Û xuyayê jî. Pir baş. Niha projeyên te di dema bê di agir te çi proje danîn ber çavên xwe? Rastî ez te re bêjim rojekê ji rojan ti kesê şêfa li ser te nabe nikare bibe astakî gelekî hevalê te an jî tu çiqas jê re vehesê çiqas baş bê jî her çiqas baş bê jî lê tim dibînê xwediyê kar. Bû xwediyê kar se Timî dike hesabê xwe yê kar bike. Tu ne ne serfiraz e, tu zêde ne ser azad. Fe her kesek xewna xwe ku tenê ê ciyek wî hebe bi rengî xwe bi şoxlê bi stûbê xwe bi tiştê ku dixwaze bike wek ku dixwaze. Ew jî yek ez jî dixwazim. Hêvî dikim dema pêş xwe jî hinek wext dixwaze ez bêjim. Dibistanekê vekim ji xwe tenê re. Pir baş. Û bê rengî jî wek ez dixwazim kesa fêr bikim. Kê hêviya serkeftinê ji bo te dixwazim Agir di dawiyê tu bixwaz tişkî bêjî kerem bike. Gelek spas ji we re bi rastî ser bû hevdîtinê xweş derbas bû jî bi rastî ez nizam zû xelas bû jî te hemû cira bû jî gotina dawî me got qey zarê na cem e jî bi rastî kar hebû ez hem dirêk kar da got çend deqaq me hebû ji ber wê wextê teng. Dîsa jî gelek spas ji we re û hêviya serkeftinê ji her kesekî re û ji we gişa re jî. Gelek spas ji bo te û em jî hêviya serkeftinê ji bo te dixwazin. Agir Mustafa bi riya telîfonê tu bi me re bû mamosteyê ajotinê her dem tu serkeftî bî.